Rêz û silav qutabî xweştivî ev em û hîn û waneyeka dî ji wanê pila 12 zanistî geştnê ku wana ewroke dê kertê duwê bîtin ji beşê şeşê û dê dimahîk wane bîtin ji beşê şeşê her wisa dê dimahîk wane bîtin ji korsê me yê pola 12 zanistî. Li vêrê qutabî xweştivî kertê duwê ji beşê şeşê dibîte polênkirina birgeyên qoçekî. Li vêrê eger em bêne ser cudahiya çeqî bi birgeyên qoçekî dibîte î yeksane epsî li ser eyê. Ev e rêsa eccentricity an ku dibêjinê cudahiya çeqî. Li vêrê cudahiya çeqî bo bazinê î yeksane ep sifirê. Her wisa cudahiya çeqî bo birgeyê hawta hemî gava î yeksane ep êkê. Her wisa Cudahiya çeqî ya birgeyê ne timam dibîte î biçîktir e ji êkê, her wisa cudahiya çeqî ya birgeyê zêde dibîte î meztir e ji êkê. Li vê qutabê xweştivî eger em bên hindek nimûna li ser cudahiya çeqî û delîlê birgeyê ne timam û zêde wergirîn. Me got Cudahiya çeqî ya bazinê hemî dema yeksan e bi sifir, her wisa cudahiya çeqî ya birgeyê hawta hemî gava yeksan e bi êkê, ev ê tenê nayêne guherîn. Belê eger em bên li ser cudahiya çeqî û delîlê birgeyê ne timam û zêde hindek nimûna wergirîn. Li vêrê eva henê birgeyekê ne timam e çinkî eva henê ya mûcebe di navbera wan de. Eger em bên li ser şêwê pîvaneyî ev ê birgê binivîsîn dê hemî hawkêşa xwe anku her du lehta hawkêşê lêkdanî êk li ser 400 ê keyn. Dê bo me çi çêbît eva henê dî bîte 16 li ser 400 ê. X22 komkirinî 25 li ser 400 ev e Y22 و yeksane bi 400 dabeşî 400. Dîv da eger em bên kurtkeyn ilvêrê ev hanê dê bîte X22 li ser çendê ev ê digel vê kurtkeyn dê bîte X22 li ser 25. Komkirinî Ev hanê jî digelê kurd keyn dê bîte y tuwandu li ser çendê li ser şazdê we yeksan e bi çendê eb êkê. Li vêrê hawkêşeyeka birgeyê ne timam bo me derket li ser kîş teweriye li ser tewerê eksê çinkî 25 jimara mezin e mesire şazdê dikefte jêrê eksê. Ku x wan duê kewate li ser tewerê x'ê ye. Tîşkûyê wê di li ser tewerê x'ê bît. Li vir eger em rêsayê binivîsîn x tuwan du li ser a tuwan du û komkirinî y tuwan du li ser b tuwan du eva henê yeksan e bi êkê. Li vir a tuwan du yeksan e 25 e. Kewate eger em regê du caba her du la wergirîn dê ey yeksan bîtin bi pêncê. Û her wisa bî tuwan du yeksan e bi çendê bi şazdê. Kewate em muhtacî bî nabîne li vêrê bo cudahiya çeqî û delîlî. Belê eger te vêt bi xwe bîniye derê regê du caba her du la wergire dê bî jî yeksan bi çend derkevîtin bi çar. Her wisa eger me sî bivêtin dê bite sî tuwandu yeksan e bi ey tuwandu jê birinî bî tuwandu. Ez li serî timam bikem. El vêrê dê bite sî tuwandu yeksan e bi ey tuwandu me got 25 e jê birinî bî tuwandu jî dibîte 16 kewate. Dê bo min sî tuwandu çend derkevîtin 25 jê birinî 16 dê bîte we yeksan e Neh. Rengê du cayê vê bo her du la wergire dê sî yeksan bîtin ib sê. Li vêrê eger em bên cudahiya çeqî û delîlî bo evî birgey bîne derê, rêsa cudahiya çeqî li vêrê î yeksan e bi çi sîl li ser e ye. Kewante dê bo min çi derkevtin cudahiya çeqî î dê bîte yeksan e. Sî çend e? Me gotî sî yeksan e bi sê. Li ser ey ey jî pênca derketî kewate cudahiya çaxê dî bite sê li ser pêncê. Her wisa delîlê birgeyê ne timam eger li ser tewerê x'ê bîtin, em bêjin delîl li ser tewerê x'ê dibîte x yeksane bi salib muceb ey tuwandu li ser c kewate delîlê me dibîte çi? X yeksane bi salib muceb ey tuwandu çend bû? Me got 25 e li ser c c jî çend e? Sê ye. Ev e dê bine cudahiya çeqî û delîlê Evî birgeyê henê birgeyê ne timam. Nimûnek li vêrê li ser birgeyê zêde bên cudahiya çeqê û delîlê wê bîne derê. Li vêrê qutabî xuştivî em bên me ya hey neh way tuan du jê biçin 16 x tuan du yeksana bi 144. Em li ser şêwê pîvaneyî binivîsîn her du layê tawkêşa xwe lêkdanî êk li ser 144 bikin. Lêkdanî êk li ser 144 bikî. Di çilêt dibîte neh way tuwan du neh way tuwan du li ser 144 jêbirinî 16 x tuwan du li ser 144 yeksane 144 li ser 144 Birgeyê zêde çinkî it navbera X û Y de ya salib e. Li vê de eger em bên vê kurt keyn neh dabeşê 140 anku her duka li ser nehê çêkeyn heva henê dîbîte çend dîbîte Y tuwan du li ser 16 jêbirinî eva henê li ser 16 çêkeyn dîbîte X tuwan du li ser çendê li ser nehê. Y yeksan e evê jî dabeşî vê bikeyn dêbîte çend dêbîte ek. Birgeyekê zêde bo me derket li ser tewerê wayê. Me gotî birgeyê zêde em li dî vê jimarê naçîn ka kî ji mastira kî ji biçîktir e. Em seht keynê ka kî şikil dest pê ke. Eke way li dest pêkê bî ser tewerê wayê, eker x li dest pêkê bîtin li ser tewerê x e. Kewate ev hanê ya li ser tewerê wayê. Em bên li vêrê li ser şêweyê giştî hawkêşê binivîsîn. Me hey y tuwan du li ser a tuwan du jê birinî. X tuwan du li ser B tuwan du we yeksan e bi çendê? Bi êkê. Li vê de em zanîn A tuwan du yeksan e bi 16. Kewate A yeksan e bi çendê? Bi çar. Eger me rengê du ca bi her du le wergirt. Her wisa B tuwan du yeksan e bi nehê. Her wisa C tuwan du jî dibîte yeksan e bi A tuwan du komkirinî B tuwan du. Em li serî temam bikin dibîte C tuwan du yeksan e. A tuwan du me got çend e? 16 ye. Komkirinî B tuwan du jî me gotî neh e. Kewate C tuwan du yeksan e bi çend derket? Bo 25 anko rengê du ca. Bo her du lawer girîn dê bite sî yeksane pênc. Ev e bo me ey tuwandu bî tuwandu sî tuwandu hemî diyar in em çên vê gavê her tiştê me vêt bi xwe hejmar bikê. Li vêrê me hê cudahiya çeqî me gotiya birgeyê ne timam û zêde hedoka dibîte î yeksane bi çê sî li ser ey. Kewate eva henê dê î bîte yeksane. C çend e? Pênc e. Dabeşî A. A çend e? Çar e. Kewate dî bite. Yeksan e. Pênc li ser çarê. Her wisa me gotî dibêjin evê cudahiya çeqî. Ema delîl Delîlê evî birgê zêde dîbite çi? Anku ev birgê zêde yê li ser tewerê wayê ji ber hindê dê delîlê me bîte way yeksane salib muceb ey tuwandu li ser sî ji ber hindê dê waya me yeksan bîte anku delîlê me dê bîte salib muceb ey tuwandu me got 16 ye 16 li ser sî. Sî çend e? Me gotî me sî jî ka derê xistî pênc, ev ahnê dî bite 16 li ser pênc. Ev e cudahiya çeqî û delîlê evî birgeyê sî de bo me diyar bû. Numuneya dîvda vedîna serên birgeyê ne timam. Pûtanên her du serên birgeyê ne timam bîne der eger cudahiya çeqî sifir bi heş bîtin her wisa her du tîşkoyên wî. Sıfır bi salib mûceb heft bîtin. Li vêrê me gotî cudayiya çeqî 0.8 e kewate I yeksane bi 0.8. Her wisa her du tîşkoyê dayne me sıfır bi salib mûceb heft. Li vêrê eger em bên rêsa vê binivîsîn I dibîte çi? I yeksane bi çend? Bi C li ser A. Li vêrê I ya daye me 0.8 e. Yeksan e. Sî jî me heysalê bi mûceb heft em bêjîn heft li ser eyê. Lêkdana tîreyî bo vana çêkeyn dibîte ey lêkdanî 0.8 anku dibîte 0.8 ey yeksan e bi çendê? Bi heftê. Her du la dabeşî 0.8 bikeyn dê ey çi derkevît? Dibîte heft dabeşî 0.8. Eger Em vê pointa henê rakeyn dibîte heftê dabeşî heşt an ku eva henê çend e? Heftê dabeşî heşt e. Eger em di gelek kurt keyn dê bo me bihayê ey çend derkevît? Dibîte heşt point heftê û pênc. Kewate her du serên birgeyê ne timam bo min derketin bûne çend? Bûne sifr salib û mûceb heşt point 75. Me nivîsa sifir bi jimare ji ber ku li ser tewerê waye çunkî tîşkûyê me yê li ser kîj tewerî yê li ser tewerê way. Li vêrê qutabî xweştivî pisyareka dî dibêjte me hawkêşiya birgeyê ne tima bîne derê heker me hebîtin cudahiya çeqî du li ser sê bîtin û êk ji tîşkûyan Çarib sifir bît, her wisa delîlê wê x yeksan bîtin ib nehê. Em bên hawkêşeya evê birgeyê ne timam hejmar bikîn. Li vêrê cudahiya çeqî i ya dame du li ser sê ye. Her wisa û êk ji tîşkoyan çar ib sifir e kewate me sî ib sifir ya hey û delîlê wê x yeksan e bi çê? Yeksan e bi nehê kewate x yeksan e bi salib mûceb Ey tuan du il ser çi? Il ser sî. Ev e meytên. El vêre eger ez bên bi xwe rêsa yê ankuya cudahiya çeqî bi kar bînim, dê çi bêjim? Dibêjim î yeksan e sî il ser ey. Î çend e min du li ser sê ye. Yeksan e. Sî çend e min êk ji tîşkoyê de min çar e. û bihayê ey neyê diyar em dê bi xwe eyê înîne derê. Lêkdana tîrey sê lêkdanî çar û du lêkdanî ey. Kewete dê bîte du ey yeksan e bi çendê sê lêkdanî çar dê bîte duwazdeh. Her du layê hawkêşa xwe dabeşî duê bikeyn anku lêkdanî êk li ser duê bikeyn. Dê bo me çi derkevîtin? Dê bîte ey yeksan e bi şeşê. Eger em vê ducakên her du layê wê dê bîte ey tuwan du yeksan e bi şeş lêkdanî şeş ew jî dê bîte sîho şeş. Ey tuwan du bi dest me ket û me siyek jî ka hey. Eger em vê siyê tuwan du keyn dê bo me çi derkevîtin? Me got sî yeksan e bi çar kewate eger me duca kir dê bîte sî tuwan du yeksan e bi şazdê. Li vêrê me ey tuwan du û sî tuwan du yê teyn em pê tivî bî tuwan du ne. Kewate li vêrê dê bîte bî tuwan du yeksan e bi çi? Ey tuwan du Jêbirinî sî tuwandu. Anku em pêtivî bî tuwanduê ne. Ey tuwandu 36 e. Jêbirinî sî tuwandu. Sî tuwandu jî 16 ye. Eger em vajêk bibeyn dê bîte bî tuwandu yeksan e. 36 e 16 jê biçin dê bîte 20. Elvîrê Birgê me yê ne timam yê li ser tewerê eksê çinkî tîşkoyê wî yê li ser tewerê eksê hawkêşeya xwe binivîsîn dê wî te x tiwandu li ser a tiwandu komkirinî y tiwandu li ser b tiwandu w eksane pêkê kewate x tiwandu li ser a tiwandu çend derketiye bo min a tiwandu 36 a derketiye. Komkirinê. Y tuandu li ser bî tuandu me bî tuandu jî derê xist bî derket bîst ew jî we yeksane pêk û eve dibîte hawkêşeya evî birgeyê netimam. Dumahîk pisyar dibêjte me hawkêşa giştiya birgeyê zêde hejmar bike heger çi dabîte me li vêrê eger cudahiya çeqî sê bîtin û her du serên stûnî sifr bi salib mûceb êk bin. Li vêrê eger em bêne ser şîkara vê pisyarê. Cudahiya çeqî î ya da me yeksan e bi sê ye. Her wisa her du serên stûnî yê li ser tewerê wayê kewate sifr salib mûceb eyê dayne me. Anku tîşku li ser tewerê wayê ye anku birgê me yê zêde dê li ser tewerê wayê bî. Li vêrê î ya da me yeksan e bi çi? Sî li ser e ye. Î çend da me? Sê ya da me. Yeksan e. Bihayê sî min nîne dibêt ez bi xwe bîn me derê. Da bişên parîkariya sî û eyê çi bîn me derê biyê jî bîn me derê. Li vêrê ey ya da me çend e? Yeksan e bi êk. Kewate li vêrê jî em bêjin ey yeksan e bi êkê û ey yeksan e bi salib êk. Em bên bêjin ey yeksan e bi êk lêkdana tîreyê çêkeyn. Sî lêkdanî êkê dê bîte sî her wisa sê lêkdanî êk eva henê jî dê bîte çend sê. Eger ez her du la duca kem dê bîte sî tuwan du yeksan e nehê. Her wisa me got ey jî yeksan e bi salib mûceb êka de me kewate eger em ey bi tenê êkê wergirîn dê bîte ey yeksan e bi êk eger em duca keyn dê bîte ey tuwan du her ew jî êk e. Bên parîkariya ey tuwan du sî tuwan du bi xwe bihayê bî tuwan duê jî bîne derê. Me ya hey sî tuwan du di birgeyê zêde da bîte yeksan e bi ey tuwan du komkirinî Bî tuwan du. An ku li vêrê birgeyê zêde da sî tuwan du ji her dukê dî dirêjtir e. Ji ey tuwan duyê û bî tuwan duyê dirêjtir e. Li vêrê me sî tuwan du hey nehe. Yeksan e. Ey tuwan du jî min ya hey êk e. Komkirinî bî tuwan du. Bi tenê dibînit ez bî tuwan duyê bînme der. Eger ez êkê bînme vîlay dê bîte bî tuwan du Yeksan e bi çend? Bi neh jêbirinî êk an ku bî tuwan du bo min heşt derket. Li vêrê me got me ey tuwan du bî tuwan du ê teyn ey tuwan du êk e bî tuwan du jî heşt e. Û hewkêşeya min ya birgeyê zêde ew jî ka li ser kîj tewerî ya li ser tewerê waye kewate dibîte way tuwan du li ser ey tuwan du. Jêbirin birgeyê zêde ye. X tuwan du li ser B tuwan du we yeksane bi êkê. Li vêrê Y tuwan du li ser A tuwan du êke jê birin. Y X tuwan du li ser B tuwan du B tuwan du jî çend derketiye? Heşt we yeksane bi êk. Li vêrê ev e dibîte hawkêşeya giştiya evî Birgeyê zêde. Li vêrê qutabiyê xweştivî wana evrokiya bi dîmayê kirêt her wisa korsê me yê pola 12 zanistî bi dîmayê kat. Hîviya me ew e em şiyabîn xizmeteka biçîk me pêşkêşî hewe kiribîtin û daxwaza serkeftinê bo hewe hemiya dixwazîn.